Şehrazadê bi dengekî bilind û bi heyecan beşa çaremîn a çîrokê dest pê kir. Dizên ku dîtin laşê Qasîm hatiye dizîn. Fehm kirin ku li bajêr yekî heye ku sira simsim dizane. Serokê dizan yek ji şervanên xwe yên herî jîr şand bajêr da ku agahiyê berhev bike. Dizê ku ketibû bajêr, serê sibê zû li ber dukana baba Mistefa rûnişt. Baba Mistefa ku dixwest pesnê xwe bîde, ji diz re got: Ez pîr im, lê çavên min hîn jî pir baş dibînin. Duh min li cîhekî tarî laşê zilamekî mirî dirût. Diz fehm kir ku ev serî li ku derê vedibe. Wî zêrek da baba Mistefa û jê xwest ku bi çavên girtî heman rêyê bimeşe. Baba Mistefa bi rastî gava gihîşt ber deriyê mala Elî Baba, sekinî û got: Ez bawer dikim li vir bû. Diz bi nîviseke spî nîşanek li ser deriyê Elî Baba xist û vegeriya çiyê da ku xebatê ragihîne. Lêbelê Mîrcana cîr dema ku jî derve vedîgeriya, nîşana spî ya li ser derî dît. Wê fehm kir ku metirsiyek heye. Mîrcanê firçeyek hilda û heman nîşana spî xist li ser hemû deriyên kolanê. Gava diz bi şev hatin. Dîtin ku hemû derî nîşankirî ne û nekarîn mala rasteqîn peyda bikin. Serokê dizan ji ber vê serneketinê serê wî dizî jê kir. Vê carê serokê dizan bi xwe çû bajêr. Wî bi baldarî mala Elî Baba dît û hemû hûrgiliyên kolanê di mejiyê xwe de tomar kirin. Wî planeke pir xedar amade kir. Wî 38 kûzên mezin ên çermî yên ku ji bo veguhastina rûnê zeytûnê dihatin bikaranîn, kirîn. Di nava yek kûzî de bi tenê rûn hebû, lê di her yek ji 37 kûzên din de dizekî çekdar û tije bi kîn veşartî bû. Serokê dizan xwe wekî bazirganekî rûn nîşan da û bi 10 hêstiran gihîşt ber deriyê Elî Baba. Wî got ku ew dereng maye û daxwaz kir ku bibe mêvanê wî. Elî Babayê dilrehm û mêvanperwer deriyên mala xwe ji wî re vekirin û kûzên rûn li hewşê rêz kirin.